Jinavên Danûçeyan a radyoyê dengê gelden başkodarên hêja îro 8 Hezîranê 2024 şemî li Brükselê saat 12 li Amedê 16. Em ê nûçeyên dawiyê pêşkêş bikin dem dema azadiya rêber Apoye. Girleyên Azadiya Kurdistanê li Asûsê sîha xistin xwarê navên de ragihandin û çepemîniya HPG li ser mijarê daxuyaniyek da. HPG dibêje 6 Hezîranê di saat 23 de sîhaya bi anka ya Aîdê Dewleta Tirk li Esmanên Asûsê difiriya. Hêzên me yên gerîla derbe li balafira bê mirov û biçek da û xist xwarê. Hat tespîtkirin ku sîhaya bi tîpa anka ya jî aliyê hêzên me ve hatiye xistin ketiye nêzî bajarê Dukan a Rojavayê Asûsê. Rojnavan Çınar Göktaş ji herîmên parastan medyayê derbara rewşa şer de agahiyên berfireh da kerem bikin. مرحبا وكم جي دشوبين لهرما متينا برخدانية كبر بهم فهايا لجري لهم لهرما شيء تري الأروجاوي زابي هم جي لهرما متينا إنا برخدانية كبر مزن ديل بادرا بيكو رغمكو دولة تركا داغر كهر بيكو نابر بده بومباردمان تكي رغمكو بيكو نابر بده بتجكن كيميائي erişe hezen gerilat ki ruhme veji de hezen gerilla de peşengtiye gerilla yeja starete navli bu tevgereke ku her tim çalekim serkefti pek binne vakunci de şopenin irogeşten uçaya da jil herema metina devleta Türkiye da girker le hereme cihe ku gele heremete de jiyana xo de domine u aboriya xo duve خزای د درځخیل و درې ده بمباردمان چتکی ګوندې ګهر زهري دا وی هاته بمبا باران کړن دولت ترکا دا ګر و درې ده بمباردمان کړ او و درې ده شوات درکت و درې ده شوات کو درد کوي سر خزای ده ماندوري کې خو پر مزن ان نه د دې اوا کړن د سګوندې مسکه ګوندې بعضی جی بن تهلوکې کې پر مزن ده نش برکو دولت ترکا دا ګر وخت بمباردمان کې ته اخلاق او ته قانون شر ناسنا کې او بکو بفکر گلی هرم الودری د جیانا بردام دکی رغمویجی بمباردمان دکی Dîroknas Vincent Gerbergot teoriyen Öcalan û Boken li dijî kapitalizmê aktivîstê ekoloji û dîroknasê Swîsreyê Vincent Gerber jane peraxivî. Vincent Gerber di destpêka xaftina xwe de balkişan ser penasiya teoriya ekolojiya civakiya Boken û ev yekanî ziman. Ekolojiya civakî tevgereke ku di salên 1960 de jaliyê Boken ve hatiye pêşxistin ku Boken bingeha pirsgirêka ekolojik dispêre pirsgirêkên civakî her war çareseriya pirsgirêka ekolojik ne tene girêdayî parastina xwezayê ku divê mijarê de têkiliyên civakî jî xwedî roleke mezinin yani pirsgirêka civakî û pirsgirêka ekolojik têkildarî hevin û hewciye bi hev re werin çareserkirin. Di sala 2004 de Birêz Abdullah Öcalan û Muray Bokin biriya nameyan di nava têkiliyekê de bûn yani em dikarin bibêjin diwarê konfederalîzma demokratîk û rêgêzên ekolojik de danûstandineke siyasî di navbera Birêz Öcalan û Bokin de heye. Ez dizanim ku niha li Rojava hewlên mezin ên weke peymana civakî û diwarê hilbijartinan de xebatên avakirina pergalekê heye. Armanc sepandina konfederalîzma demokratîk e ku bingeha ew demokrasî bixwe. Paradigmaya konfederalîzma demokratîk a Birêz Abdullah Öcalan geleke guncav e û hêzeke mezin temsîl dike. Li hemberî pergalên berê avakirina fikreke din pengaveke pir giring e. Jê hatîbûneke mezin hewce dike û Öcalan kariye vê yekê bike. Öcalan bi vê yekê re vekiriye ku li gel gelê Kurd hemû gel çand, ziman û baweriyên xwe bi awayeke azad îfade dikin û dijîn. Li gurî Bokin jî armanca demokrasiyê ev e. Öcalan bi paradigmaya xwe ev yek kiriye. Her wiha fikrên wî tesîreke mezin li çepkirên li Awropayê jî kir. Vincent Gerger balk dikişîne ser êrişên Dewleta Tirk ên li ser Rojava jî wa xaftina xwe wiha berdewam dike. Divê li dijî kiryarên Dewleta Tirk ên li ser Rojava em piştgiriya Rojava bikin ku li gorî qayîdeyê nav netewê tûmafê Dewleta Tirk tuneye ku êrişî li Rojava dike. Bi rastî hewceyê em nêrîna cîhanê ya li hemberî PKK Rojavayê biguherînin. Hewceyê PKK weke tevgereke rizgarbûnê were dîtin. Vincent herî dawî têcda li ser rêber Abdullah Öcalan şer mezar kir û wiha xaft
şinaxtina xwe qedan. Têjî ser Öcalan şermeke mezine Öcalan girtiyeke siyasiye naye kabul kirin ku 25 salan têkiliya ya bi derverê were qut kirin. Nabeye ku em li hemberî rewşa Öcalan dürûtiye bikin ji bo azadiya wî têkoşîn bilind bikin. Hêzên Ked û Demokrasiyeyên İstanbulê dê dijî tayînkirina qayyum û şaredariya Colemêrgê îro saat 19 de li qada şîşhaneya Beyoğlu'yê bi duruşma İstanbul ji bo Colemêrgê bi serbiyayê çalakiya protestoyî li dar bixin. Berî çalakiya ku dê gelek nûnerên partiyên sivîl û rêxistinên civakî demokratîk tevlî bibin, berdevkê Kongreya Demokratîk a gelan HDK Cengiz Çiçek, Parlamentera Partiya Wekevî û Demokrasiya ya gelan Dem Partiya İstanbulê Çiçek otlu hevserûkên Dem Partiyeyên İstanbulê bangavaziya tevlîbûnê kirin. İstanbul Hakkari için ayakta eylemine bütün İstanbul halkını davet ediyoruz. Saat 19'da Şişhane'deyiz. Kayyum defol. Merhaba gel İstanbul'e. Em ji bo politikayên qayyum banga xwedî derketinê dikin. Îro saat 7 da ji bo çalakiya İstanbul ji bo Colemêrgê serpiye em banga tevlîbûnê dikin. Hemî gel İstanbul'ê, gelê ketkar, ciwan, jin, hemî gelan dikin, warin em hember qayyum dengê xwe qada şîşxanê bilind bikin. Qayyumlar gidecek, biz kalacağız. Bijî berxwedana Colemêrg. Gelê İstanbulê bertek nîşanî qayyumdan gotin em qebûl nakin. Bertekên li dijî tayînkirina qayyum ji her aliyê welat didome. Welatiyên ku li navçeya Kadıköy'ya İstanbulê bertek nîşanî qayyumdan diyar kirin ku qayyum polîtikaya dagirkirinê ye û divê herkes di dijî vê pêkanînê derkeve. Welatiyê bi navê Alî Açıkgöz got divê em îro hemû fikrên siyasî bidin aliyekê û cem gelê Kurd bibin. Ji ber ku her mirovê ku wicdan û ahlaqa wî heye divê bertekê nîşanî vê yekê bide. Gülşen Şahin a stilîst e û karê modeltiyê dike jî wiha got em vê rejima qayyum teqes qebûl nakin. Dengên gel nikarin bên xesp kirin. Vîneke ku gel hilbijartî nikare were desteserkirin. Ez girtina bi derewan a kesê min hilbijartî û xespkirina dengê xwe qebûl nakim. Divê ev rejima qayyum demil de silweşe û welatekî û aştîxwaz demokratîk û mirov bikare lê bijî were ava kirin. Ez bank li herkesî dikim ku li dijî pergala qayyum derkevin. Tuğba Yılmaz jî bi bîrxist ku qayyumên serdema beriya niha hatibûn tayîn kirin, awilî êrişî destkeftiyên jinan kirin û got ya niha tê xwestin were pêkanîn jî berdewama vê fereseta mêtîngerî ye. Em jin û femînîst dê li her dijî fereseta qayyum a dijminê jinan e têpkoşin. Xwendekarê zanîngehê Adnan Özcan jî anî ziman ku siyaseta qayyum li dijî ketkar bin dest û hemû gelên li Tirkiyeyê tê pêkanîn û destişan kir ku polîtikaya qayyum ne çareserî ye. Ji bo ku siyaseta qayyum were pûç kirin, em herkesê vedixwînin têkoşîna hevpar. Sevgî înce diyar kir ku esasê demokrasiyê bijartin û hilbijartin e. Ji ber vê yekê rejima qayyum jî darbeyeke li dijî demokratîk bûn û hemwelatbûna azad e. Em jî weke hemwelatên azad vê yekê qebûl nakin, divê her derê veguherîne qada berxwedan û çalakiyê. Fatoş Ekinci jî got ez qayyum şermezar dikim ji bo ku çavên gelê Kurd were tirsandin tê kirin, lê çavên gelê Kurd qet natirsin. Em ê şaredariya xwe jî ji wan re nehêlin. İnisiyatifa Zarokên Agir di Meha Gulanê de li hemberî êrişên qirker gelek çalakî pêkanîn. İnisiyatifa Zarokên Agir derbarê çalakiyên xwe yên dijî dagirkiriyê daxuyaniyek da. İnisiyatifa Zarokên Agir balkişandin êrişên qirkirînê yên îttifaqa faşîst AKP, MHP yên asîmilasyon, dagirkirina şaredariyan talankirina dewlemendiyên erd û ser erdên Kurdistanê û got yên ku ji dijmin bendewariya adalêtê ne di xefkê de ne ev ji sedema nenazkirina dijmin e. Bila ev kes
ez bizanin ku dijmin hêza xwe ve beydengî û xefletê digire êriştike yên ku azadiyê dixwazin hişyarin xwedî hişmendiyeke zelal û bihelwestin. İnisiyatîfê bi berdewamî da zanîn dayîk û hevalên ku li dijî van êrîşan li ber xwe didin silav dikin û kesên ku li hemberî van êrîşan pêdeng û bê helwestin û weke tiştek li holê tinê jiyana xwe didomînin şermezar dikin. Di daxuyaniyê de bîlançoya Meha Gulanê hate parvekirin û ev bank hate kirin. Em kesên ku di Meha Gulanê de li gelek bajêr û navçeyên Tirkiye li dijî dijmin li ber xwe dan silav dikin. Ber xwe dan êdî ferz dike ku herkes li bajêr dewlemendî û her tiştê dewleta Tirk bi hemû hêza xwe bike hedef û hesab ji dagirkeran bipirse. Di Meha Gulanê de înisiyatîfa zarokên agir, fabrîqa wesayî ji di nav de gelek jî danber agir. Girtiya astengdar devrim ayık got girtigeh neynika devleteye. Li gurî daneyên Komîlê Mafê Mirovan îhade di girtigehan de 651 girtiyên nexweş ên giran bi giştî 1564 girtiyên nexweş hene. Devrim ayık ji yek ji van nexweşa ye. Di sala 2015 de di gêliya kovara gelê azad belav dikir de bi 13 hevalên xwe re hate bin çavkirin û bi biryara dadgeha Sul Cezayirê hate girtin. Ayık an halî girtiga Tipa Feya Edirne'ye tera girtin. Devrim ayık ji ber nexweşiya xwe ya edab girtina û du caran ameliyat bû û çendekê ûrevê jî jê kirin. Ayık ji ber qezayekî sala 2006 derbas kiribû çavekê xwe winda kir û çavên çepê jî 30 derece miyope. Ayık ji sedî 76 astengdare û di girtigiyê de tera girtin. Ayık di nameya ji dayika xwe Hülya Ayık reşandiyê de dest şankir ku tahliyeya girtiyan bi biryarên keyfîtên astengkirin û wiha got sevqa girtiyên nexweş bi derengî tê kirin. Ji ber nexweşiyeke guhan ez hefteya borî çûm nexweşxaneyê û diviya bû ez ameliyat bibûma. Lêbelê nediyare ku ez ê kengê ameliyat bibim. Ji ber rewşa xwe ya tenduristî min xwest sevka min Antalyayê were kirin. Lêbelê bi hinceta ceziyê dîsîplînê ev daxwaza min hate rêdkirin. Em tim bi ceziyên dîsîplînê re rûpro dimînin. Devrim ayık herî dawî banga hestiyariyê li raya giştî kir. Devleta Tirkiye dagirker talana li ser xwezaya Kurdistanê di her alî de didomîne. Bi taybet li Herêma Botan bu awayeke bi pergal vê talanê birêve dibin. Di ser navê xebatên madenan xesereke mezin dide xwezayê Herêmê. Di Şirnex dadgehê bi daxwaza karsazê AKP'yî Süleyman Bölülmez li gundek Remo ji bo lêgerîna madenê biryara îstimlakirina lezgên da. Li ser îtiraza gundiyê bi navê Alî Atak dadgeha bilind lêgerîna kanê li şirketê qedexe kir. Lêbelê şirketa Bölülmez tevî biryara dadgeha bilind dest ji xebatên xwe berneda. Parêzerê Atak Alî Bayram da zanîn ku firmaya Bölülmez li ser milkê müvekkilê wî xebatên kanêgeriyê dayê dest pê kirin û wiha got li gorî me biryar jêrê hatiye dayên ne li gorî hukûqê bû. Parêzer Bayram di berdewamiya xaftina xwe de ev tişt gotin. Firma bêyî tû destûrê bistîne bawayeke dervê qanûnî dest bi lêgerîna madenê kiriye. Wê têkoşînameya hukûqiya di vî warî de berdewam bike. Me lêpirsîna ceza da dest pê kirin û dozên maddî û manevî vekirin. Em ê heta dawî vê dozê mafdar bişopînin û çi pêwîst be em ê bikin. Şehit Vussam Mahmud li Tebqayê hate veşartin. Şeniyên kantona Tebqayê li Guristana şehidan ali bajêr kom bûn û cenazeyê şervanê hêzên Sûriye Demokratîk Qasîdê Vussam Mahmud oğur kir ku dema erka xwe ya leşkerî li Dêrazorê bi cîhdanî şehîd bûbû. Hevserokê Meysa malbatên şehidan a bajarê Mensurê Xemsîr şaredar axivî û sersaxî da malbata şehîd ji fermandarê Meysa leşkeriya Tebqayê Saqir Cirniyê axivî got gelê Herêmê fedakariyên mezin dikin. Di dawiya merasimê de wesîqeya şehadeta şehîd hate xwendin û radestî malbatê hat kirin. Dûre girseyê cenazeyê şehîd Üseyd di nava cilîliyên dayikan û berskirina duruşmeyan de spartin axê.
Çete ji bo berdana şêniyê revandî $20,000 dixwazin. Çavkaniyên xweciyê ên li Efrînê da zanin ku çetên artêşa wetanî yên dewleta Tirka dagihker ji bo serbestberdana şêniyê bi navê Reşîd İsmaîl ê ji meha Nîsanê ve revandiye $20,000 fidye ji malbata wî dixwazin. Reşîd İsmaîl di dikaneke tamirkirina motorsikletê da kar dikir. İsmaîl ji aliyê çeteyên polîsên leşkerî ve hatibû revandin. Çeteyên polîsên leşkerî bi malbatê re gotine îşkenceli İsmaîl hatiye kirin û heke daxwaza wan bi cih neynin dê wî bikujin. Hêjayî bi bîrxistinê ku malpera Altopîfrî Tînk raporek li ser 10 bajarên herî xeternak ên cîhanê weşan. Di raporê de Efrîn jî hatiye bi bîrxistin ku di nava wan bajaran de dirêza heftan de ye. Li Dêrazorê teqîn çêbû du kes jiyana xwe ji destan û gelek kes ji birîndar bûn. Navên de çavderê mafê mirovan a Sûriyê Sohrê ragihand ku li dora mizgefta El Fetî a li taxa Qusur a li Dêrazorê a bin kontrola hêzên hikûmeta Şamê de erebeyeke bombebarkirî teqiya. Lêgurî navên de çavderê mafê mirovan a Sûriyê Sohrê erebe ya komên alîgirên Îranê ne. Di encama teqînê de du kes jiyana xwe ji destan û gelek kes jî birîndar bûn. Belêgodarên hêja îroj em hatin dawiya nûçeyên xwe heta sibe bimênin xweşiyê de dem baş azad bijîn. Gudarên hêja ji bernameya dengê rojê dem baş. Di bernameya dengê rojê de em ê tev de ji dengê reberê gelê Kurd Birêz Abdullah Öcalan dîtinên wî gudarî bikin. Yani bi Türkiye'de vana nevne yek sermeden nen em ser peşmergada narın, ser hizin PDK'de narın. Şer deme vaye. Bura bitişici baş bir bilsin. Bakılın, eğer duhazın pır kharav jinevin sermeden nen. Vi şekli eğer xabı meşinin tu zararı ciber nabinin. Na eğer disa alikari artaş etir bikin ama hesal tabi ama salatini bitir bu Paris'ine. Ve imkanı mehene tabi vaz boy Kurdan ne başa. Fakat emri Ankara pek binin ama şerri kayın fera bikne. O imkanı şerri fera bikinci hene. Bakılın, nakazın per zararı bibinin, hatta menfaati şahsi. Yani eğer bir şekli devam bikin, mina salatını ise, hamu zivanlı kurasa, imkanı mehene hem serdahır. Komple, serma çebikin, hem cikanın komplo servan çebikin. Altavra karabay, eğer hanekin, bakıl bin, dürüst bin, hem ittifaka edilsin. İttifaka siyasi. Hem şerri Kurdan nahazın bikin. Şaştiye mevvan çidve birabu meri hatta kasor bavi ser jiveşinde ser rasti yani hamu dıkhazi geli Kürt hamu eşkhasi Kürt tişti dıkhazın eğer hem nikavın alikari hav bikin şerri hav nakin. Hem karibin alikariye bikinci behavra mesela federasyona çebi ve em hatta davi alikar bincera Lamber Türkiye ve Paris'in hatta Lamber
Dici ve kiye sen bisaknin. Alikari mecib buçuk nebine beni. De PKK siyaset namaşe. Lirojalata navi namaşe. Valla bakıl bin. Ha. Mesela PKK nevin bira PKK zver derken. PKK zbajur derken federasyon derdik eve. Çe nava federasyon. Hatta otonomici çe nava. Hatta otonomi çe deve. Hatta federasyon çe deve. PKK civara lazıma. PKK ittifakaka. Kuvvetaka pır mezine. Ki bu kadar ittifaka kabul bike لسر گرانیا PKK'ya. Graniya PKK neme? Türkiye'nin rojake devanı hele. Eğer Türkiye'nin adı Türkiye'nin tıştan kabul dikiye. Lüser tırsa PKK'ya. Jiboy vez duyayım. Bakılınsa jiboy otonomi, jiboy federasyona kaha demokratik PKK jikara bu kuvvet tekin. Bu kuvvet ka ihtiyati kabul bikin. O ne tersiniz Türkiye'ci? Dve noktada jbangaki taybet dveyim. Naha siyasete Türkiye liser bajur yani siyasete kapırtanga burası. Dikazda siyasete kaha demaka kurda da tank. Kurd vakta hinne yaka. Ji istifade bike ve şansi kurdani naati peşiye wala bike. Adı da Kürt nevne vasıta. Bitti. PKK neve vasıta. Vasıta bu ne PKK? Kaderi çel milyon Kürt alakadardı ki. Şansa ki keti dest Kürt'a dest üye. Harabiye tevre mezun var ya. Ankara'da hazır bir şansı dest Kürt'a bakır. İşte parti düven noktada tır tıştı hatar dikiye. Dıkazı ama esası ne mecbure emri Ankara bir meşine 40 milyon Kürt alakadar dikiye tıştı nadibin Ankara'nın necboy Bakurt'a necboy hamu parçayı Kürdistan'ı dıkazıya tıştak nebe ne bir Kürt neme parti car bir car duyayım nebe vasıta siyaseti Ankara'ya raşla. Eğer Ankara tişte baş tıkazı ve tiştajı bir siyaseteka zelali, ronayı hamu Revşenbiri Kürt, Partiye Kürt bibinin. Hatta Diryaraka Geli Kürt, Diryaraka Netavi aşkara çebibe. Jiboy ve disa bandıkım yani hem meclisteka Kürdistani muvakkat beji hem bank bikincera. Kararaka Kürt Jiboy Federasyoneci, Jiboy Ankara'cı. Derkef. Türk harro cibini khatke. De meclisi khada harro bir yere kadar dıka. Em Kürtç de meclisi khada bir yere lazım ederkin. PKK devre ne bekelam. Ve kaderi 10 milyon Kürt nelise. Bilize çibe buha banda bike. Bitişti diyeyim. Jiboy har ali de hazırın. İttifak yapı kaza am hazırın. Bir kaydı şerda am hazırın. Na bir Türkiye'ye sarmada vara am bir şerci hazırın. Milleti Kürt cizanı baki ne jiboy PKK am jiboy 40 milyon insanı Kürt jiboy şerefe Kürt am teslima siyaseti reş am teslima inkarbini Kürt nabın. O Kürt jibi tişti baş faham bike qasi namusaha qasi kuvvataha lahamu ali Kürdistan'ı kari xabikin. Fırsandaka tarihili peşeye bıra kesbe fırsanda nelize. Peki Türkiye vaktat kava cibini var. Türkiye kuvvata bakura. Çama bana peki kenakin. Az Brest Talabani radyoyum. Bu siyasete çiye? Bunlar başartı cibine baki. Am nail me ittifakçı çekiriye. Objektif ittifak şeyi bu. Çama tu be ittifakı kavada veya? Tu abi ki naibe kamasına. Az bu ipek kedisa naime. Cibin Amerik çebike tu hızbaka şoy bana etki tamam. Bıra hürmetle meclis hızbi şoy rahe. Ama daha 15 hızbi Kürdi vakide hene. Hamu milleti Kürt
ittifakı dixwaziye. Hûn du partî bi yek bin li ser işte derê İbrahim Halil çiqa separatîne û li Hewlêrê em çi bikin çi nekin. Ama meselê Kurd bi vî tiştî hal nabe. Ne derê İbrahim Halil ne meselê Hewlêr tenê xwe meselê Kurd hal nake. Derê her kesî bi Kurdara çê bike. İttifakê Kurda çê nebe. Tiştê min ji bo Barzanî gotî ji vê wî jî dibê. Bi Tirkiye re heta bin